Êdî niha ji we re behsa aliyên siyasî li Rojavayê Kurdistanê dikim. Çend aliyên sereke li Rojavayê Kurdistanê hene, çend partî hene. Rojavayê Kurdistanê beşê biçûk yê Kurdistana mezin e lê beşekî bi bandor e yanî tesîra wê li ser hemû beşên din yên Kurdistanê jî dibe. Li Rojavayê Kurdistanê çend partî hene, çend aliyên siyasî hene. Belkî hûn meraq bikin, we gelek caran navê wan bihîstiye. Aliyên sereke ez ê ji we re behs bikim destpêkê. Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriye bi kurtî jê re dibêjin ENKS ye, logoya wê hûn dibînin. Li aliyê din Partiyên Yekîtiya Niştimanî ya Kurdî bi kurtî jê re dibêjin PYNK, li vir hûn amblema wê, sembola wê dibînin. Aliyekî din jî heye Hevbendiya Niştimanî ya Kurdî li Sûriye. Lê li derveyî wan aliyan jî partiyên din hene bêguman. Meselen Partiya Demokrata Pêşverû ya Kurdî li Sûriyê heye ku bi kurtî jê re dibêjin Pêşverû, weke Pêşverû tê naskirin. Ew jî partiyeke sereke ye li Rojavayê Kurdistanê. Ew partî berê di nava ENKS'ê de bû lê Piştre di nava ENKS'ê de nema niha xwe bi tenê dimîne. Yanî çawa xwe bi tenê dibîne? Xwe bê alî dibîne. Ne di nava PYNK'ê de ye ne jî di nava ENKS'ê de ye. Lê helwesteke wê ya siyasî cuda heye ji helwestên van her du aliyên siyasî li Rojavayê Kurdistanê. Endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistanê Sûriyê PDKS'ê Neşet Zaza ji Rûdawê re got, piştî kongreya çarem ya Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê ENKS'ê Êdî hejmara partiyên siyasî di nava Encûmena Kurdî de zêde bûn. Niha çend partiyên siyasî di nava ENKS'ê de cih digirin? 18 partî ne. ENKS'ê jî kengî hatiye avakirin? Ez vê ji we re bêjim. Roja 26 meha dehan sala 2011 li ku derê hate avakirin? Li bajarê Qamişlo hate avakirin. Yanî piştî ku şerê navxweyî li Sûriyê dest pê kir, Encûmena Niştimanî ya Kurd hat avakirin. Hejmareke gelek mezin ji rêkxistinên sivîl û yên siyasî di nav de bûn. Piştre gelek ji wan ji nava ENKS'ê derketin. Sekreterê Partiya Demokrata Kurdistanî Sûriyê Ciwan Ebdulkerîm Siko jî ji Rûdawê re got Partiyên Yekîtiya Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê yanî PNK'ê jî dibêje bi destpêşxeriya Fermandarê Giştî yê HSD'ê Mezlûm Ebdî ji bo danûstandinê li gel ENKS'ê û aliyên din yên Kurdî hate avakirin. Kengî hate avakirin? Roja 18 meha pêncan sala 2020an hate avakirin. Kurtî navê wê bû PNK. Di nava PNK'ê de jî çend partî hene? Hûn dibînin 25 partiyên Rojavayê Kurdistanê hene yanî partiyên siyasî li Rojavayê Kurdistanê di nava PYNK'ê de cih digirin. Rojên 12 û 13 Şibata 2016 bi navê Kongreya Damezrandinê ya Hevbendiya Niştimanî ya Kurdî li Sûrî li bajarê Amûdê pênc partiyên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê ew hevbendî ava kirin bi Kurdî hene kes e. Partiyên Hevbendiya Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê beşek in ji Encûmena Sûriya Demokratîk MSD'ê ne, her wiha beşek in ji partiyên Rêveberiya Xweser. Hûn dibînin Ettehaluf el-Wetenî el-Kurdî fî Sûrî yan jî Hevbendiya Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê. Serokê hevbendiyê jî Mistefa el-Meşayix e. Mistefa el-Meşayix bi xwe cîgirê sekreterê Partiya El-Wehdê ye. Lê piştî avabûna PYNK'ê dî hemû partiyên hevbendiyê Tevlî PYNK'ê bûn, tenê Partiya El Wehdê di nava PYNK'ê de cih negirt. Bi kurtî ev bûn partiyên sereke yên Rojavayê Kurdistanê û aliyên siyasî yên li Rojavayê Kurdistanê.